Dem baş, ez Zana Umer ji Dengê Emerîka ji Qamişlo bi we re me. Di dîdarek din de em ê li gel Myles Caggins ku berdevkê berê yê Koalîsyona Navnetewî ya Şerê Dijî DAIŞ'ê bû. Niha di serdanekê de ye li Qamişloyê, em ê li gel wî ji nêz ve çîroka wî li gel Kurdan nas bikin. Dem baş. Tu çawan î? Sax bî, çawan î? Çawan î? Baş im, spas. Baş im, spas. Kerem bike. Ez xweş bûm. Spas. Kerem Çawa hestê te çi ye got niha tu Qamişloyê? I'm very happy to be here in Qamishlo. Ez gelek kêfxweş im ku ez li vir li herêma Rêvebiriya Xweser im. Karê min li vir ew e ku ez hevala bibînim, herêmê ji nêz ve nas bikim û him jî li bakur û rojhilatê Sûriyê şirketeke xwe ava bikim. Min kampaniyek damezrand ku dê bi USAID re projeyan cibicî bike û her wiha hevkariyê li gel hinek kampaniyên xwecehî yên Sûriyê ji bo piştevaniya xelkên herêmê li Sûriyê re bike. Her kes têkiliya te nî baş li gel Kurdan dinase û tu berdewam jî dinivîsînî li ser Kurdan, rewşa Kurdên Sûriyeyê. Di hundirê Emerîkayê de tu çi mesajê ya Kurdên Sûriyê tu vediguhezîne hundirê Emerîkayê? Tu ji derdora xwe di hundirê Emerîkayê re dibêjî çi ser Kurdan? In the final Di sala dawîn ya erkê xwe di Artêşa Dewletên Yekbûyî de ez çûm bajarê New Yorkê. Di dawiya hefteya xwe ya yekem li wir ji Navenda Çanda Kurd ya New Yorkê ji xanim Xeyal Qertel îmêlek ji min re hat ku ew rêvebira Navenda Çanda Kurdî li New Yorkê ye. Wê ez vexwendim Festîvala Filiman a ku em her sal li New Yorkê tê lidarxistin. Tora we ya mîdyayî Dengê Emerîka Festîvala Filimên Kurdî li New Yorkê jî şopand. Ez niha li New Yorkê bi Navenda Çanda Kurdî re weke dilxwaz kar dikim. Ev şêweyê min yên taybet e ku têkiliya xwe bi Kurdan re biparêzim û her wisa çanda Kurdan bêtir nas bikim, bêyî ku ez têkilî siyasetê bibim. Ez dostê hemû Kurdan me, dostên Kurdên Başûr, Bakur û yên li Rojava me. Ji ber vê yekê hebûna dostê min yên Kurd û li Emerîka, Iraqê û Sûriyê serdana wan ji bo min pêşketineke xwezayî ye. Ez kêfxweş im ku îro li vir im. Ez li bendê me ku ez biçim bazara Qamişlo û ji malbata xwe re li Dewletên Yekbûyî hin diyariyan bikirim. Tamam, yala. Yala. Tê tu ji malbata xwe re behsa Kurdên Sûriyê dikê, tu tu ser Kurdan ji malbata xwe re dibê çi? Ez ji malbat û hevalên xwe re behsa serpêhatiya xwe ya bi Kurdan re dikim. Helbet min wêne bi wan re parve kirine, lê ez ji wa re bêjim ku malbat û hevalên min Kurdan nas dikin. Dema min şahiya dawîanîna erkê min di artêşa Emerîkî de darxist, min hevalên xwe yên Kurd jî vexwend vê şahiyê. Wan bi cil û bergên xwe yên kurdî beşdarî şahiyê bûn û şêranî jî bi xwe re anîbûn. Ev derfet xweş bû ji bo hevalên min yên artêşê û hevalên min yên zaroktiyê ku ji nêzîk ve kurdan nas bikin. Myles berî da firoşgeha cawên cil û bergên kurdî. Ew dixwaze cilûbergekî kurdî diyarî diya xwe bike. Beriya niha bi çend salan jî wî ji heman firoşgehê diyarî ji malbatên xwe re kirîbû. Ez baş im spas. I'm back here. You guys have the best. Bijî Rojava. Merhaba. Good to see you again. You remember meeting before? Yeah. Navê min Miles e. Ew ew karê te li gel koalîsyonê û piştre têkiliya te li gel berdevkên Qesedê, Hesedê bandor çawa yanî kultura Kurdan çawa bandor li te kir? I remember having a lunch meeting with my counterparts in the Syrian Democratic Forces. And it was a very nice lunch meeting. Tê bîra min ku bi hevreyên xwe yên Hesedê re civînek firavînê pêk anîbû. Bi kebab û birincê civîneke xwarinê ya pir xweş bû û penêrê kurdî, belê penêrê kurdî, zebeş û çaya şêrîn, mêvanperwerî, Her kes pir kêfxweş bû. Ez dizanim ku bûdceya Hesedê ne wek bûdceya leşkerî ya Emerîkayê ye. ku bi milyonê dolaran e. Budceya leşkerî ya Amerîkî salê 800 milyar dolar e. Lê budceya Qesedê hindik e. Lê her kes kêfxweş bû. Li her derê min Kurd dîtin. Malên xwe ji min re vekirin. Me bi hev re xwarin xwar û civat gerandin. Ez ê ji diya xwe re hin diyariyan hilbijêrim min ji vî cawî hez kir. Um, I like this one. Miles li kolana Bazara Ezra ya kevn li Qamişloyê geriya. Li wê derê Qamişloyî ku bi rêka nûçeyan dema ku li ser erkê xwe bû yê koalîsyonê wî weke dostekî Kurdan nas dikirin. Bazirganekî xwest mesaja xwe ji wî re bêje. Em we yanî emela me hûn in. Pêşerojê de hûn alîkarîkê vî miletê şerpezek evê êşek dîtî ê muhareba ekber munezemak irhabî duwelî kir bi alîkariya Amerîkana û dewletê xerbê me sekinî em dixwazin vê keda me hûn ji bîr nekin. I, I believe that Ez bawerim ku wê Serok Trump hebûna hêzên Amerîkî li Sûriyê berdewam bike. Wê tekez jî têkilî navbera Amerîka û Dîmeşqê jî hebin. Di pêşerojê de em ê Amerîkiyan bêtir li vê deverê bibînin. Çi kesayet, çi jî di çarçoveya şerê DAIŞê de wê hevkariya bi Hesedê re bihêztir bibe. Please. Navê min Miles, navê te çi ye? Exam. Exam? Yes. Di nav bazarê de her kes xwe lê digirt û wêneyeke ji bo bîranînê dikişand. Her bijî. Me berî da çayxanê. Li wir jî me hevpeyvîna xwe bi wî re berdewam kir. Niha devera Bakur Rojhilatê Sûriyê rastî êrîşeke bêhempa tê yanî ev bêtirî meh û nîvekê yê êrîşen ji aliyê çekdarên bi ser Tirkiyê de. Ti paşeroja vê herêmê çawa dibîne? Piştgiriya koalîsyonê ji bo Qesedê çawa dibîne? A few days ago, I looked on social media and I saw pictures of Çend roj berê min li torên medyaya civakî nêrî û wêneyên bavê Teyar ku di bendava Tişrînê de hatibû kuştin dîtin. Ev pir xemgîn e û ev êrîşên li ser sivîlan li Sûriyê dibe sedema pirsgirêkan. Niha derfeta aşitiyê heye ji bo hikûmeteke nû ku hemû gel tê de bin. Lê mixabin artêşa niştîmanî ya Sûriyê êrîşên xwe li ser bakurê Sûriyê berdewam dike. Divê Amerîka, Yekîtiya Ewropa, Netewên Yekbûyî û dewletên Kendava Erebî Şamê himbêz bikin û piştgiriya Sûriyekê nû ya aştiyane û piralî bikin. Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji cîhanê re bûye mînak. Ev der herêmeke ku misilman, xiristiyan, êzîdî, sunnî, kurd, şîî, ereb, tirkoman û suryan bi hev re li heman taxan dijîn, diçin heman dibistanan û piraniya caran bi hev re diaxivin. Her wiha hikûmeteke nûnertiya wan dike ava dikin. Di vê hikûmetê de şêx û nûnerên hemû pêkhateyan hene. Miles ji bo vê hevpeyvîna got têkiliya taybet di navbera wî û Kurdan û Qamişloyê de anî ziman. Me xatir jê xwest û bi hêviya got em careke din hev bibînin. Yeah, I'll look in. I'll look in for sure.